Evro 25 12 ku cejna Krîstiyan e Herêma Kurdistanê û li tevaya cîhanê ku taze em ê li gundê Bêdiyar ku gundeke bijîn take gundê Mesîhî ye li devera Barzan ku li wêrê evro rê û rismê di ayîniyan bijîn cejna bi rê ve çû ku evro dam û dezgahê di hikûmî li sinûrê qeza Mêrgesorê herwiha tevaya bijîn xelkê van gundên dewrûberî ku di misilman nişînin serdana van Krîstiyana kirde û cejne pîroza lê kirde. Ev gundê ku taze hing bînin gundê Bêdiyal e ku li deh xêzan lê tê de dijîn herwiha Kenîsekî jî ya tê de hatiye dirustkirdin ku ev kenîse take kenîse an bijîn gewretirîn kenîse ye li ser astê Rojhelata Nawerast ku li gundê Bêdiyal hatiye dirustkirdin. Serok Barzanî jî bêjîn girîngeka zor a pêkeve jiyanê day nek tenê li devera Barzan ber ku li tevaya Herêma Kurdistanê em bînîn ku rojane xelkekê zorê aware dibît çi li Iraqê çi li parçê dîke yê Kurdistanê ku têne Herêma Kurdistanê lêre pêkeve jiyaneka zor baş a heye û li gundê Bêdiyalî jî wek mamaje pê de ku gundekê take Krîstiyan nişîne ku li vê deverê hemî projeyên xizmetguzarî Hikûmeta Herêma Kurdistanê lêre yê dabîn kirde. Ewro li 25 mangê hemû salê wekî ewro li dayikbûna Hezretê Îsa. Em wekî ewro mesela rojekî li nikma rojekî pîroz be pîroz e û eyd e. Em ayda xwe dikein lêre azadî bi ser bilindî li ser axa Barzan li gundê axa Barzan e êra mentiqa Barzan e yanî azadî ayda xwe dikein heme salê. Ewro belê ewro wevdekî wevdekî hikûmî hatine ayda me yanî Zor keyfa me hat. Ew ê cîranêt me lêre wê çi çi bi telefon û çi tên sera me den û têne aydêt me yanî tên. Em ferqê cudayî lêre nakin. Mesela mentîqa Barzan hîç ferqê çi çi beşerê nayte kirdin her kesek bî. Fele bî mesel her nav hebeş ew bîtin bisulman bî hîç em ferqê pê kudu nakin. Cenabê Serok Barzanî ta çend girîngî vê Erê walla Serok Barzanî cenabê cenabê baboy wekî dûnê wekî dûnê hêwarê hate aydama lêra li merasîmê beşdar bû cenabê wê ev sala diyara mecal nebûye nexwe heme salê serok tê tên hindek ce serok salê dî serok hate aydama wekî ewro serok hate êra Em pîrozbayê serokê dike ayda serê sala serokê Serok Barzanî dike em li Nêçîrwan Barzanî li Mesrûr Barzanî li cenabê Baboy ez pîrozbayê lê dikim. Evro pelkefta cejna daykbûna Hezretê Mesîh silavê Xwedê li ser bin. Me wekû beşek di dam û dezgahê hikûmî hîzbî serdana gundê Bêdyalê Mesîhê Nişîn kir ku take gundê Mesîhê Nişîn e li devera Barzan. Li keltûr û cilûbergê xwe wekû xelkê Barzan in bes bi dînê xwe Mesîhî ne. Ev gunde nimûneyekî ciwanê pêkvejiyanê ye li vê deverê ku ev pêkvejiyana binaxê wê li ser destê Şêxê Barzanê ye hatiye binyatnan pêştir li devera Barzan Mesîhî, Cûleke, Misilman vêk ra heme li ser axa Barzan dibin çetir û edaleta Şêxê Barzan yê dijiyay li karûbarê di rojane jiyana rojana xwe li xweşî û nexweşiyê yek dîke yê ti gelek beşdar bûye û hawkariya yekdiyana kirdi û Barzan molgeyek vebû hemû wa ediyana ew ê ku qedir lê hat bête kirin zulm lê hat bête kirin yê dihat li Barzan li bin hukmê Barzan yê dihatiye parastin. Ew roj hegelê ramîne li Barzan Mizgeft û dêr û kenîş tenha çend mîtrekê lêk didûrin û ev binaxê pêkverjiyanê ku li Barzan hatiye danan elhemdulîllah ev rol li ser astê Herêma Kurdistanê li sayê siyaseta hekîmana cenabê Serokê reng daheve û Kurdistan nimûneyekî ciwanê pêkverjiyanê ye bo heme ediyana û li dinyayê ji bi çavekî gewre bi rêz û teqdîr ve li Herêma Kurdistanê li Herêma Kurdistanê radimînin û ev pêkverjiyana li ser destê cenabê Serokî Lê ya berdewam bîtin û ev rû ku dibînin her awareyekî li layê Iraqê ji ve aware bû bîtin, li her edyanekî bîtin, li her neteweyekî bîtin qesta Herêma Kurdistanê diket û bi azadî lêre dijîn. Em pîrozbayê li birayê xwe yê Mesîhî dikin bi helkeftina cejna dayikbûna Hezretê Mesîh dirûdê Xwedê li ser bin. Înşallah hemû roj xêr û xweşî û pir bereket bin.